Performansa bi Kurdî ya derhêner nivîskar û lîstikvan Kemal Orgun di nav 26-mîn Festîvala Şanoya Navnetewî ya Enqerê de hate nîşandayîn. Kemal Orgun Kurdekî bajarê Çewlikê ye. Ew di sala 1909 da dest bi şano dike. Lê gava navenda çanda Mezopotamya neçeme vedibe di sala 1991 da jî li vê derê karê şanoyê dide berdewam kirin. Orgun di bin şanoya nar performans da eva demeke ku lîstikên yek kesî û du kesî dike ser dîkê. Lê di nav berhemê wî da felsefe ciyekî balkêş digire. Lîstika du xençer jî yek jivan e. Lîstika me du xençer li ser du dualizmê diherike. Dualizma du xençeran e. Yek xençera ji qenciyê ye, yek jî xençera ji nebaşiyê ye, xirabiyê ye. û du xençer li ser şemekî dibin çinga heywê de di nav şer de ne. Ev lîstik dîroka mirovayî bi stylekî felsefî di nû da dide jiyandin. Melek Fincan di vê lîstikê da peykereka jin ya 10,000 salî ye. Li ser wê di nav 10,000 salan da çi qewmeye tê vegotin. Oyunun içerisinde biraz insanlığı aldık açıkçası. Bir politik görüşten yanı sıra... Em di vê lîstikê de li ser dîroka mirovahiyê disekinin. Me nexist ku bestene nêrîneke polîtîk derkeve pêş. Di nav dîroka 10,000 salan de mirovahiyê çi kiriye, an jî çi nekiriye em bersîvan van tiştan digerin. Li ev lêgerîna me ji bizarekî felsefî dertkeve pêş. Li wan kuçe, kolan û bajarên wan daha digerin. Ne tenê kuçe, kolan û bajar. Du xençer di hêla estetik va tragedya û komedyayê di hêla raman da jî felsefe û jiyanê tîne ziman. Kemal Orgun di vê performansê da behsa çi dike bila bike? Ew peyama xwe li ser felsefe saz dike. Lîstika me jî elbet xwedî mesaj bû. Mesaja wê ya herî giring jî ew bû ku qencî û xerabî her tim di nav şer de ye, ger qencî li ber xwe bide, dikare ji vî şerî bi serfirazî derkeve. Bêdî keçikekî basî min dikir. Te çima dixwastî biçê wê kiçê? Bêdî dayîkekî basî min dikir. Aksiyona lîstikvanan û aksiyona qisedanê wan di vê performansê da wek du birayê cêwî ji hev ve naqetin. Ev dualite an jî diyaletik, wek reş û spî, xirabî û başî bi şiklekî du xençer li ser temaşevanan bandor vedide. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.